Silav, ez Resul Bafeyî. Wekî hûn jî zanin, ev dengekî. Gernas? Ji dengêm derkeve. Qurbana dengê xwe. Weka hûn jî zanin ez karê vîdeoyan dikim. Li ser çend platformên medyayê min vîdeo parve kirin, keyfa we jê rehat û eciban ve xwast ku ez berdewam bikim. Helbet ez jî gelekî dixwazim vî karî bikim, lê derfetê bikê min. Di vî alî de divê em alîkariya hev bikin. Piştgiriya we ji min re lazim e. Divê em bi destê hev bigirin. Min hesabekê Patreonê ji xwe re vekir, yê ji wan hat çi milyonek bê, çi jî 100 milyon bê, çi qasî bê, bişîyenê ji bo min gelekî bi qedra û gelekî bi qîmeta, yên nikarbêjî mala we ava ez rica dikim bila kes rizqê zarokê xwe neşîne, însanekî bixwaze ez berdewam bikim û alîkariya bike, ji bo wan kesan min ev hesab vekiriya. Ji neha de mala we û ya hemû ava. Gelek spas hûn here bin.